دبین جن لپاش ما افسری ما هکی از بعض آنان تنوریش برای ناکم لموشه لسر حده جینانه تنوری گله کی نافدار بویه تماشاوان اشال هشته و یک باجدار ترکیه بردن ج اروپای جی سیپاریشا و نانته نان تنوری به طعم خوی جدا د ناو چاندا کردان ده جهه کی تایبت تگره نشته جهن هری ما سر ها دو بوتانه نان خود تنوران ده چه دکن لموشه جی ایدی ev çanda kurdan beresi sağlan hat nujen kirin. Ahmet Armek lmuşe xwediye pênc firînê tenûrane dibêjî ku gelê me wî nanî gelekî dixwaze. Tandurluğa me rojiyê de nam satışı daha fazla diye. Siparişê me İstanbul'u, Anadolu'yu, Ankara'yı hatta yurt dışı bile hem sipariş şeyinin Nanevan diyar dikin nanê tenûrê di projin derweyî welêtiyê. Dema ku sipariş tê bi kargoan ji otobüsan nanê tenûrê dişînin. Hem welatî jî ji vê xebatê gelekî kewxweşin. Wextê ez roja we hatim hem devkendûniya wan, firskirina wan û nanê wan û tema wîsan xweş e. Bu xasê re jî ez hîn bûme giş raderê nan distînim. Nanê tendûrê pir hest dikin, avê me gebze dixwazin jê ra ji wan re hinek dişeyînin, carê erebê dişeyînin, xarboyê dişeyînin.